Nivîskara pirtûka Jiyana min, Xwarina min, Kurdistana min, Xanim Çîmen Zêbarî niha rastewxwe digel me ye. Çîmen Xanim gelek bi xêr hatî û destê te xweş bo vê kitêba qeşeng û ciwan û rengîn. Gelek spas. Okey. Te divê çi bêjî di vê kitêbê de? Pêşekî min divêtin spasiya hewa bikim bo vê hevpeyvînê. Jî serçavan. Û ev pirtûka min çêkiriye min du mebest hebûn. Mebesta min êk ji wan ne bes xwarin bû yanî mebesta min ya serekî ya bû ku ez çîroka Kurda bideme nasîn. Çîroka Kurda min çawa çêkir? Min çîroka xwe çêkir ke ez çawa li Kurdistanê derbider bûm zulma Saddamê em revîn û bîne mihacir û hatîne Îranê û li wêrê em hatîne Emrîka. Taban ev hev sadaha yani pezaraha belki xelk ev bi serî hat bît ev ne bes yani bi serê min hatiye bes ev ya min Mebeseta Kurd yan cîhanê bi giştî yani penaberî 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 û bi zehmeta me Kurda birî. Û tu çawa di civakeke nû de xwe biguncînî? Û çawa civake de xwe biguncênim û çawa bişêm bijîm lêre. Mesela me matîne êre me ziman nedizanî, me adet û teqalîdê wan nedizanîn. Bes û xwarin ebed min nedizanî çêkem. Min nedizanî yanî çi çêkim. Ne bes ya yanî mebesta te ne Amerîkiya Kurdî jî. Min hiç nedizanî çêkim. Min hiç nedizanî çêkim. Bes bo min bû meraq ku ez yanî ez Kurda pitir bideme nasîn. Vica ez tam pêşî 10 sal pêş min fikir kir min gote ez dê kitêbekê çêkim ya xwarinê. Çikî xwarina min pîç pîçe ez yanî fêr bûm û ne bes ku ez xwarina Kurdî çêdikim. Xwarina Kurdî min wekî dibêjin twist ya Amerîkî min kiriye. Ya ha têkel têkelek yani têkelî xwarinê ez dê têm ser hindê behsê xwarina gelek xweş em bikin çi ku. Belê. Belê min zî xwest tu ji me re bêjî Çîmen Xan tiştê balkêşê jiyana te çi bû tu di vê kitêbê da bêjî ku xelkê Amerîkî wesa biket guhê xwe bide yan bixwînitin yan belê. Jiyan ew e ku li zarokî ve mesela jiyaneka zarokî ve kem piya derbider bûn li Iraqê em piya çûn bo Îranê û li wêrê em nizîkî salekê li kampa da bûn bê intervention yanî kesekê harîkariya me nedikir û piştî em hatîne Îranê û li wêrê li jiyekê zî genc min şî kir. Û ev yanî yanî serkêşeke wekî dibêjin bo Emrîkiya yanî wextê ez we dibêjim bawer min nakin yanî dibêjin çawa tu wisa û hêşta digel zalamê xwe de. Belê. Ew ew egerê hindê bû ku tu xwarina nizanî? Ew ew ne egera hindê bû xwarina nizan belke min çi cara çikes qutabî bûm min dayika min wan çi cara xwarin me nedaya çêkirin yani me şûlê malê nedikirin. Beca Ev êkî ji wa mebesta bû. Mebesta dîke xwarina xwarin wekî pirdekê ye. Xwarin yanî mirova digehîn te êk. Wextê mirov yanî xwarina xwe çêke mesela min li heflatan li karê xwe her yek roja internationalê xwarinê xwe çêdikir. Mesela xwarina Kurdî daimen ya min nav karê min de xelkê hej dikir. Xelkê hej lê dikir. Helbete me ji xwariye li vê cara min dixwey destê te xweş. Lê xwarinê di kurdewariyê di navdar çi ne te di kitêba xwe de behs kiribû? Min xwarinê di kurdewariyê di navdar wekî dolma ye, kofte ye, kuba heleb, biryanî, nîsik, maş, maşa bi tirş. Lê gelek ji wan xwarinê tu behs dikî mesela bo nimûne eger bêjin Lubnanî Dikeniyê xwe. Tirk dibêjin eva dolmeya me ye. Tişt wisa dibêjin. Çawa yani belê. Belê her welatek dolme mesela çêdiket yan beqlave çêdiket ya Yunanî çêdiken û Tirk çêdiken û Kurdî çêdiken. Bes her êk terîqa xwe çêdiket. Me jî terîqa xwe heye. Çawa ferqa wê tişt e? Em çi Ferqa wê mesela ew tiştê ku ez dikeme di nav beqlavê de an ew şerbeta ez di nav beqlavê werdikem min xisûs bi xwe ya çêkirî. Yani Te kitêba xwe de gotiye. Min kitêba xwe de gotiye belê. Ew hemî jî ye tê de ye. Yani çi dibêjine step by step min a çêkirî û her kesek şêtin yani li ber vê pirtûkê xwarinê çêketin. Û ew xwarin tu çê dikî ku xwarina Kurdî ye yan xwarina Rojhelatî ye digel Emerîkiyan têkel dike yanî miksek yanî têkela xwarinê. Hiç xwarina tê Emerîkî min têkel nekiriye. Min twist yani mesela wekû biharatê wê min gorîne mesela tegayir kirine tê de. Hinek biharatê heyn Emerîka mesela ku li Kurdistanê nebîne min ew biharatê ceribandî nav şîva xwe de. Gelek xweşî hatîn. Belê helbet. Te xarî tu bêje min. Belê ez ez wê şehadê dem xwana te xweş çima û bo şîrîniyê jî taybet jî. Çîmen xan em dibînin Emerîkî di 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 boneyên Kurda da xelkê rojhilat da li vê der dengê Emerîka tu zanî çendîn ziman û çendîn milet hene. Emerîkî tên gelek heş xwarin dikin xwarin dixwin her xwarineke hebe din ev te gotin dolmeya biryanî ya nizanim kifte û kebabin ewana gelek hejê dikin. Lê neşên çêkin yan nizanin çêkin. Te di kitêba xwe de şiyaye ku wesa şêweyê dirustkirina wan wesa bi ser nehê kê ku bişêtin Emerîkiyek bişêt wê xwarinê çêketin? Belê. Elbette tu bi xwe zanî Kurd em napêvîn xwarinê û tişta. Mesela napêvin ku çend xayê bikenê yan çend beharata bikenê yan çend birincî bikenê. Bes min çunkî mebest min hebû kitêba xwe çêke. Wextê min xwarin çêdikir min Pîvan, hemî tiştê dixwe pîvan û paşê min nivîsîn û ku bizanim çawa derbên. Gelek Emerîkî tişên vê xwane çêkin û gelek li Ewropa ev kitêbe yanî kifteyê ber çêkirîn. Û şiklê wayê bo min hinartî bawer bike yê wan yê min ciwantir derdikeve. Yani me mesela te te şiyaya ku bêje. Belê destûrê wan min ê çêkirî û qiyasê min ê hemî yê kirî û hemî tiştê tê de ye. Bi sanayî tişên li ber çêkin. Belê. Baş e bo nimûne te behsê nîskê û tiştê wesa dikir ku xwarin gelek kurdewarî ne. Belê. Ew wê wan xwarina qebûl dikin? Belê gelek ji pê xweş in. Wekû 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 ne wekû bo nimûne beşekî zadî. Belê. Nîsk li gel birincê gel nizan çi çi te xwarin bes bi tinê bête xwarin. Bi tinê tişên têne xwarin. Emerîkî teban sûpê bi tinê dixwin. Mesela gelek cara mesela min nîsik çêdikir min dibir bû şûlê. Belê. Dokevne serê yani gelek hejê dikir gel kurak piskêt û tişta dixwarin. Û çêkirina wî jî bi sanahî ye. Gelek bi sanahî ye çêkirina wê. Boç jiyana min xwarina min Kurdistana min. Navê bû çi min. Yani ji ber çi Kurdistana min me zanî jiyana te û xwarina tu çi dikey Kurdistana te. Çünkü ez Kurd im yek. Min divêt bizanin ku ez Kurd im û yani ez fexrê pê dikim ku ez Kurd im. Rast ez li Amerîka me ve nizikî 39 salan em lê Amerîkayê ne û ez bi hikûmeta Amerîkî şûl dikim. Bes min divêt hemî bizanin ku ez yani fexrê dikim ku ez Kurd im. Û te kitêbê jî bi taybet îna bo me tê diyarî. Belê. Ev bi qelem eger binivîsî gelek spas diyarî bo pişka Kurdî ya Dengê Amerîka. Dest xweş Çîmen Xan ez gelek gelek spasiya te dikim ku tu hatiye verê û spasiya te dikim tu ev vê kitêba xwe jî te bo me îna dike diyarî hîvîdarim serkeftî bi hîvîdarim kitêba te jî gelek bête xwendin û ez zanim te gotiye raportê da xwe de te raportê de te got ku perê wê tu dê terxankey ji bo pêşmerga destê te xweş. Berhemê wê belê min ê gotî yanî berhemê vê kitêbê ez dîdem bû aîlêt pêşmerga. Ez xwe jî biçime Kurdistanê ez didam. Spas dest xweş. Spas. Nivîskara pirtûka Jiyana min, xwarina min û Kurdistana min Xanim Çîmen Zêbarî mêvana Kurd Connection bû.